Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kerê temaşevanên hêja bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Xweda heskê îro em ê dest bi sûrekî nû bikin. Navê vî sûrê han sûrê tekwîr e yan jî sûrê îze şemsu kuwiret. Ev sûrê han di Qur'ana pîroz de rêza wê 81 e. Lê belê di nizûlê de, di daketinê de sûrê 70 ye û ev sûrê han li Mekkehê nazil bûye. Pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam di hedîske xwe de wiha gotiye, Men serrehu en yendure ila yewmil qiyameti ke'ennehu ra'yu eynin felyeqra ize şemsu kuwiret. Kî bixwaze ku roja qiyametê her wekî li ber çavê xwe bibîne, kî his bike ku qiyametê her wekî li ber çavê xwe bibîne, şahidebûnê bide li qiyametê ku wa qiyamet bûye, qiyamet rabûye, felyeqra bere bixwîne ize şemsu kuwiret. Vî sûrê han bixwîne. Yanî ev sûrê han dema behsa qiyametê dike, her wekî însan li qiyametê dirêne, li qiyametê temaşe dike, lê fetkire, her wiha qiyamet li ber çavê însana her wekî wisa xuyayî dibe. Ev sûrê han du qismê vî sûrê han e. Wek em bêjin em bikine du perçe. Perçê ewil, qismê ewil Rebbê alemê behsa qiyametê, behsa wê dehşeta roja qiyametê, ew bûyerê ku roja qiyametê ew ê bibin, ew ê pêk werin behsa wan dike û ya di duwa jî di qismê di duwa de jî Rebbê alemê behsa wehya ku Rebbê alemê bi wasîta Cebraîl ji pêxemberê xwe re şandiye behsa wê dike, behsa wê Quranê wê em bêjin kitabê dike. Ev sûrê han her wekî me got sûrê sûrekî Mekkî ye, li Mekkê nazil bûye û di destpêkê de Rebbê alemê dibêje dema ku tav were pêçan yani were tarî bibe û dema ku stêr reş bibin û bikevin, dema çiya bihejin, dema em bêjin deveyê avis bîne avêtin, dema heywanê kovî li hev bine civandin û her wiha yani gelek elametê qiyametê Rebbê alemê di vê ayet vî sûrê han de ew ê ji me re bibêje. Yani Rebbê alemê behsa xirabûna dinyayê dike. Ku dinya xirab. Yani ku dema ku çiya em bêjin hûr hûr bûn, ez ji te re bêjim behr em bêjin sinciryan wisa ew ku bûn û ji te re bêjim tav şewqa wê çû, stêrk rijiyan, stêrk hatine ser rûya erdê. Ev nekê çi ye? Ev nekê xirabûna dinyayê. Lê belê ev xirabûna han ne weke em bêjin xirabûneke bêhiş e. Ji te tê carna erd dilerize, lerza erdê çêdibe. Tê li wî li wê derê xanîk xirab bû, însan di bin de man, li cî nedî em bêjin çiş nedî hatine xwarê û ji te re bêjim ew çêbûn falan. Însan nizane ew ê çi bibe. Ber ku yanî kesek nikar nizane ku ew ê çawa çêbibe û ji ber xwe ve çêdibe. Yani erê çiqas bi îzna Xwedê jî ji ber xwe ve çêdibe. Ti însan texmîn nakin ew ê çi bibe. Lê belê ev lerza hanekê ne weke va lerzê erdê ye. Ev lerza qiyametê lerzeke bi zanebûn e. Yani ew ê çi bibe, çawa çê bibe, tev bi emrê Rebbê alemê yek bi yek têne cî. Yanî ev nakê ne lerzeke bêhiş e. Ev tev bin kontrola Rebbê alemê de, di bin qanûn û rêza Rebbê alemê de ye, bi emrê wî çêdibe. Tê carna. Avayîna mezin hene, mezin zehf mezin, îdî xisûsen li Amerîkayê hinek avayîna em bêjin 100 qat in. Dema ku wê avayiyê îzna avakirina wê çê dikin, di temelê wê de, di asasê wê de bombekî dixine, bombekî. Bombe. Ew bombe em bêjin ferz kin piştî 40 50 salî xwestin ku wê avayiyê xirab bikin. Wê bombe teqînin, ew bombe wê avayiyê hûr hûr dike. Avayiya ku 100 qat e, em bêjin wisa yanî bi rast û çep nakeve. Di ciyê xwe de wisa weke dihele, wisa bi kontrol tê xwarê, ti kesek zirarê jê nabîne. Yani ev nakê bi zanabûn çêdibe. Îdî ev roja qiyametê jî ew ê bi zanabûn çêbibe, ne bêhişî. Ne weke em bêjin yani weke bi dînîtî em bêjin yani weke ew kin. Ne wiha. Ew roj di bin qanûn û nîzamê Rebbê alemê de ew ê ev dinya han ew ê biguhere, em bêjin ew ê şewqa rojê here û ji te re bêjim stirk ji ciyê xwe re were rakirin, ew ê em bêjin çiya, çiya ew ê ji ciyê xwe rabin hûr hûr bibin. Bi vî şekilî gelek bûyer ew ê bibin. Êdî malûm e dema ku ev qiyamet çêdibe însan dibêjin eywax eywax ev çi bû? Çi bû, çi hate serê me? Û malûm e ji dehşeta wê nekê însan ji te re bêjim direvin. Ji xwe di dawiya vê de înşallah em ê bibînin Rebbê Alemê dibêje me ew Quran meş me bi wasita Cibrîl meş pêxember re şandiye. Her wekî Rebbê Alemê vê dibêje yanî eger hûn bixwazin ji vê tengasiya han hûn xilas bibin a ji we re çare, a ji we re derman ev Qur'ana ha ye. Ke malûm e Qur'an behsa tavê dike, stêrka dike, çiya dike. Ez dixwazim tiştekî ji di vir de bînme ziman. Tirî Qur'an gelek ilmê fennê di Qur'ana Kerîm de derbas dibin. Fizîk û kîmya, astronomî, gelek em bêjin biyolojî, gelek ilmê fenna îro di Qur'ana Kerîm de derbas dibin. Beriya vê bi 1400 salî Qur'an ev ilmê fennê ku îro tiştê ku dîtine wê hingê wê demê gotiye. Ev nekê Nayê wê manê ku ev Quran kîtaba fennê ye haşa. Ev kîtab kîtaba evdîtiyê ye ku em ê çawa evdîtiya ji te re bêjim Rebbê alemê em ê bikin. Û dîsa ev kîtaba hanekê bi me dide fêmkirin ku kaînat jî kaînat jî weke kîtabekî ye, weke pirtûkekî ye Çawa ku em bêjin rûpelê pirtûkekî ewsa em diqulibînin, em dixwînin, em rûpelekî diqulibînin. Her wiha ev kaînata han jî weke pirtûkekî ye. Ti di pirtûkê kîtabê de ti li rûpelê wê dimeyîzênê li sehîfê wê nakê, em bêjin ew kîtab nivîskarê xwe nîşan dide. Însan bi nivîsînê em bêjin nivîskara însan ilmê nivîskara kare bipîve. Ev çiqas alim e. Ev çiqas alim e. Îdî ev pirtûka han, ev kitaba kaînatê ew jî xwediyê xwe bi me dide naskirin. Yani her wekî dibêje Zalikumullahu rabbukum la ilahe illa hu xaliqu kulli şeyin fe'buduh ve huve ala kulli şeyin vekil. Her wekî dibêje Zalikumullahu rabbukum. Ha ew Rabbê ku vê kaînata han diguherîne. Van stêrka, van vê tavê, van çiya diguherîne. Ha ew e îlahê we, Rebbê we ew e. Ji xeynî wî pê ve, ji bil wî pê ve îlah tune ne. Xaliqu kulli şey. Ha xaliqê her tiştê, ha wê demê fe, wê demê u'buduhu. Jê re wê hingê evdîtiyê bikin. Yani ev Rebbê hanekê, ji te re bêjim, Rebbê xaliqê kaînatê ye, Rebbê we ye. Ha, ji te re bêjim evdîtiya wî bikin. Evan tiştê ku me ji martin ji erd û asîman tev, ji te re bêjim şehedebûnê didin ku ew e xaliqê kaînatê, ew e Rebbê. kaînatê. Rebbê me ew e, îlahê me ew e. Ji xeynî wî pê ve Reb tune ne, ê ku me çêkiriye, me xulq kiriye, sebebê xulqiyeta me ew e. Rebbê erd û asîmana, Rebbê şev û rojê, Rebbê Rebbê erd û asîmana her ew e. Ha ew nakê ye ê ku me jî çêkiriye, mala me jî, zarokê me jî, xaniyê me jî, her tiştê me her ew e. Ew e xaliqê me. Ha wê demê lazim e ku em jê re evdîtiyê bikin û em ew bernama ku wî daye ber me, em wê bernameyê ji xwe re bikirine bernama heyatê. Ha ji xwe pirsgirêk jî di vir de ye. Em dibêjin Xweda kaînat çêkiriye, xaliq her ew e. Baş e? Pekî baş e dema ku tê mesela evdîtiyê, mesela ku ew Reb di kaînatê de çi dike, her çi ji wî guhdar dike, tew'en ew kerhen. Çi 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 bi dil çi bê dil. Yanî biya Rebbê xwe dikin, biya ka Rebbê kaînatê dikin. Em însan tev vê qebûl dikin, lê belê ew însan dîsa nahêle ku Rebbê alemê mudaxeleya heyata wî bike. He? Dibêje baş e, Rebbê alemê kaînat wî çêkiriye, baranê ew dibarîne, tavê ew derdixe, Lê belê ji te re bêjim rizqê min jî ew dide. Ha yani haşa ve kella Rabbê alemê me biparêze înşallah dibêje yanî ez heyat û jiyana xwe ez ê li gora xwe ez ê em bêjim tenzîm bikim biedlînim. Yanî Rabbê alemê bi xaliqtî qebûl dike lê belê bi îlahtî qebûl nake. Di heyata xwe de ji te re bêjim cî nade Rebbê Alemê ku Rebbê Alemê heyata wî tenzîm bike. Rebbê Alemê em bêjin heyata wî nakê ew bike vê nakê qebûl nake. Yanî dibêje yanî her wekî bêje yanî îşê Rebbê Alemê ku rizqê min bide, baranê ji min re bibarîne, ez aboriya xwe bikim, ji te min tavê ji min re derxe, ji te min erdê min jê zîraetê jê derxe, fêkiya ji min re çêke ji dara, ha bereva bike, lê belê heyata xwe ez ê li gora xwe ez ê biedlînim. Ha ev sûrê han, ev sûrê han ji me re behs dike ku kaînat îtaa wî Rabbî dike. Kaînat. Em bêjin kaînat ev nîzam û întîzama ku di kaînatê de ye. Yanî însan fêm dike ku ev kaînat yani em bêjin bi emrê îlahekî bi em xwediyê vê kaînatê heye. Her wekî di sohbet û dersta me yê derbasbî de ku me behs kir ji we re, te dî çawa şofêrek ku li erebekî siwar bibe, ji te dibêjim di riya xwe de diçe, li erebena dî naxe, ji rê naderkeve. Ev kaînata han, ev dinya han, eva çiqas sal e ku digere, em bêjin rêya wê bellî ye, kufş e, Ev kaînata han riya xwe şaş nake. Ne hinekî pêş ve diçe ne hinekî paş ve diçe. Di zîvrandina wênekê de jî ti ti em bêjin nuqsanî tune ye. Di eynî nîzam û întîzamê de digere, bi vî şekilî rojeke xwe 24 saeta, saleke xwe jî 365 roja de temam dike. Ka bêjin gelo Kî vê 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 dinya hay wisa digere li dora xwe jî li dora tavê jî wênekê divê wisa îdare dike nahêle ku ji riya xwe derkeve em bêjin tişt nedî bikeve. Kî vê dike? Ha ha ev kaînata han bi ya Rebbê alemê dike. Ey însan ji erd û asîman dar û devî em bêjin ji mêşa heta asîmana her tişt ku îtaa wî Rebbî dike, biya wî dike, ma baş e ne eyb e ku tê îtaa wî Rebbî alemê tu nakî. Vê nakê Rebbê alemê vê vî sûrê hanekê vê me dide fêmkirin. Ya di duwa Rebbê alemê bi vî sûrê hanekê vî sûrê hanekê dîsa vê me dide fêmkirin ku bi însana jî Kamêjin ey însana xusûsen ey însanê bêbawer ew roja qiyametê rojeke li pêşiya we ye rojeke wisa bi tirs e bi heybet e werin beriya ew roj ser we de were hişê xwe bidine serê xwe aqilê xwe bidine serê xwe. Yanî. Rebbê alemê ew ê hesabê vê ji we bipirse. Xisûsen di vê ayeta han de înşallah em ê bibînin ku roja qiyametê bûyereke ku ew ê bibe jî ewan însanê ku ji te re bêjim lawik qîskê way lawikê way qîzîn çêdibûn ku ji xwe re wisa eyb didîtin, ar didîtin, heya dikirin, şerm dikirin ku zarokê way qîzîn çêbibin. Digotin gelo em ê bi vê bi vê ew ke em ê çawa em ê heyata xwe derbas bikin, em ê jiyana xwe derbas bikin. Mirin ji me re çêtir e ku îro me xebera bûyîna qîzke zarokeke qîzîn me bihîstiye. Yanî mirina me ji me re çêtir bû. Ya ez ê bi vê eyb û arê ez ê li nava însana bigerim ku ez nikarim serê xwe ji ber xwe rakim yan jî gerek ez vê qîzkehanekê ez bikujim û gelek ji wan jî ew qîzik dikuştin. Êdî Rebbê alemê evan însanê wihay zalim ku zulm dikirin ka ew zaroka sebî çi sûcê wanekê hebû ji xwe jî bêje we îzel mewûdetu suîlet bi eyî zenbîn qutîlet ku wê ji were pirsandin ji wê mewûdê ji wê zaroka ku bi saxîtî hatibû veşartin binê erdê gelo çi sûcê te hebû ku van însanan te kuştin ha Rebbê alemê roja qiyametê ew ê hesabê van mezlûma ew ê ji van zalima ew ê bipirse. Bipirse û ew ê cezayê wanekê bide wanekê êwa cirm bike Rebbê alemê. Êdî dibêje ey însana yan hişê xwe bidine serê xwe ew roja mezin û giran li pêşiya we ye. Ha ji bo vê yekê Rebbê alemê înşallah em ê bibînin Rebbê alemê bi şeveqê son dixwe û ji te re bêjim bi şevê son dixwe û vî şekilî çend qesema dibêje, dibêje ew Qur'ana pîroz me bi pêxemberekî xwedî şeref û ji te re bêjim wasîta û qasidekî emîn me şandiye ji we re, ha eger hûn bixwazin wê roja qiyametê hûn şermezar nebin, hûn nekevine ezabê Xweda, ha guh bidine vî qasidî, vî pêxemberî, ew wehya ku min pê re şandiye, guh bidine wê wehyê ey însana. Û sûre di dawiyê de jî, dawiyê de jî Rebbê Alemê îrada wî, îrada xwe nîşanî me dide ku bê xwestina wî, bê îzna wî tiştek nabe. Ew çi bixwaze ew tê jî kesek nikare bibe mani'ê wî nakê. Ev sûrê hanekê bi vî şekilî behsa van gotinê ku me got behsa vanekê dike xisûsen eger ku em navekî ji te re bêjim lê deynin ku behsa çi dike ev sûreyan xisûsen behsa roja qiyametê dike her wekî van sûrê Mekkî dî Dil malûm e ev sûre sûrê heftaye di di rêza nuzûlê de hê sûrê sûrê nû ne yanî Got destpêka destpêka rîsaleta pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam de em bêjin hatine şandin, hatine daketin. Ha ev xwe sûrê sûrê ewil exleb behsa qiyametê dikin, behsa axiretê dikin, heşrê dikin. Yanî ji bo xatirê ku ev însanê han baweriya wanekê rûn e, Îslam, Quran, di destpêkê de behsa li mêjê nake, behsa rojiyê nake, behsa hecê nake. Bi tenê ji bo xatirê ku baweriya we qewîn bibe, îmana wan qewîn bibe, ji wê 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 îmanê di qelbê wan de bi cî bike, Quran em bêjin dixebite li ber xwe dide. Ev sûrê han jî bi vî şekilî dixwaze ku evan însanê hanekê bi vî şekilî bawerê bînin, îmanê bînin, da ku îmana wan qewîn bibe, Di pey de Rebbê Alemê emrê însanan bi îbadetê dike. Înşellah Xweda hez ke di vê bernama pêşiya me de em ê dest bi ayetê tefsîra ayetê vî sûrê han bikin sûrê Tekwîr bikin. Gelî temaşevanên hêja guhdarên ezîz em dîsa hatine dawiya bernameyeke xwe heta bernameyeke tên bi hev re bin bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.